Gele me hêja di pêvajoya civaka demokratîk da gelê Kurd tevgera azadiyê bi taybetî rêberê gelê Kurd Rêzdar Öcalan gavên bê hempa avêtin. Di vê pêvajoya da ev pêvajoya wisa lawaz dimeşe pêdiviya vê pêvajoyê bi gavavêtinên yasayî ên zagûna heye. Lê dewleta Tirk xalser vê yekê pê guh dike gelekî giran eger ku zextekî civakî çê nebe ew ê dîsa xara wek berê wisa ji demê re bêlin. Ev nayê qebûl kirin. Divê ku gelê me li her derekê rabe serlinga dengê xwe bilind bike, zextê li pergala dewletê bike da ku gavên yasayî werin avêtin da ku pirsgirêka Kurd pirsgirêka azadiyê çareser bibe. Em wek koma berxwedan em dixwazin vegerin welatê xwe stranên xwe bi azadî nava gelê xwe da bêjin em bihêvîne ku hemû gelê me di vê pêvajoyê da wê bikaribe vê helwesta xwe nîşan bide û destê tevgera azadiyê destê rêber apo xurt bike. Li gorî wê 21 Nîsanê li gorî saeta Brukselê saet 19 li gorî saeta Amedê saet 20 ew ê hashtekek ji bo vê yekê bê belav kirin. Hêviya me ew e ku herkes piştgiriya vê hashtekê bike û herkes ji bo zextê li ser aliyê din bikin û gav ji aliyên yasayî bêne avêtin bikin.